Li min veger, li min veger. Li min veger, li min veger. Te şewitan dil û ceger. Te şewitan dil û ceger. Bijî. Spas. Sabah xêr. Ez pirsekê bikim rastî. Piştî ev sê saetê me holê me xwar û rastî bavê kanî war texsiye nekir xwarina yê vedê hezir û cemaet hemû. Va mamosta jî bavê darîn hazir e û kek Abdurrahman hazir e û hûn hemû cemaet hemû hazir ji xwe re. Û têr xwar û vexwar em dixwazin rastî bavê darîn tu jî mamostirî bi emrê Xwedê û tu ji me zanetirî jî belkî mesela jiyanê de helbestvanekî. Ev sera sabah xêr min xwest bavê hozan bibûre yani min sekiran diş qisûr efû ke. Na na. Bingeha vê heqeta vê stranê çi ye? Dixwazin şirove bikin bingeha A sabah xêr. Ya sabah xêr hat. Xwedê kê rastî bêjin. Ji bo me ji bo dixwazin vê şaza bizanin yani. Bingeha vê stranê çawa derket û çawa giha Zibêr Salih. Wallah. Ev stran çawa deng dinyayê veda. Berê her ştî û bi xêr hatine. Sağ Hûn hatin bajarê me Dortmundê. Em li bexçê bavê Kanîwar rûniştine. Mêvanê wî ne îro. 76 de ez çûm Şamê. 76. 76 de Abdurrahman. Yo wala gerek. Ez çûm Şamê. Ez çûm bûm esker. Ji xwe li wir mam û me tewav kir eskeriya xwe ez Şamê mam. Ez bûm cîranê vî mirovî. Xaniyê min di bin xaniyê wan de bû yanî. Xaniyê me erdê bû ew jî li Şamê re bû. Li Şamê taban. Û li wir jî ji xwe Sara Xanî nebîj. Çawa? Sara Xanî Sara nebîj. Xanî nebîj. Sara Xanî carna ana zarokê xwe dibêjim. Yani ew xaniyê me Şamê kirî careyekê dora 5 eurê ana. 75 hezar kir. 75 hezar çi qas? 5 euro. Şikin mat. Wê çaxê xwe di heftê û niha de jî eskerî xelas kir. El Şamê ma li wir kar kir. Koma Hilat a folklora Kurdî li Şamê li wir hat damezrandin. Ew jî nizam hevalê Saad sûreta digire. Hevalê Saad kîja salê kom çêbû di heftê û niha de bû. Wê çaxê sala 80 de hat. 81. 80. Îja em jî di komê de bûn. Em belkî endamên me me çêkir. Erê erê. Yani me ava kir. Rahmetiye Salah Husê jî ew jî ji damezrê Seîd Rêzanî bû. pêşî bû yanî. Ha, gelek bûn. Em jî cîranê ha bû, ez jî hunerê hez dikim û em di komê de bûn û Abdurrahman jî wê çaxê hunermendê me bû ji tinebûnê yanî. Ew jî yê komê bû. Min jî car ewlo helbest melmez min gotin min gotin li hev tanîn. Min didayê wî jî awaz dikir û digot yanî firqê di me kasêtek jî wê çaxê derxist. Erê. Di wir de ji xwe Dîwanê Melayê Zîrî û ez gelekî wilo pêwendiya me û dildarê zimanê kurdî bûm yanî kurdî xweş dixwend û bêtir min xwest ez wilo tesewufê jî bixwînim ê ereba min xwendî Ibn Fadil û Ibn Erebî û ez hat Melayê Zîrî û wan min baş xwend Melayê Zîrî yanî. Ê stranê dihat gotin min dixwest wilo hinek guhertin tê çêbibe di stranê me de. Tevlî wê çaxê belkî ne wext bû yanî stranê wisa dakevin civata me û bi taybet li Şamê yanî. Rabû min ev strana Sebah el Xêr min derxist malikek jê yanî. Çarînek jê çi kir ez daketim cem Ebdurehman min got Ebdurehman ev ya ka vê jî awaz bik. Ev çi Yani وقت عبد الرحمن ملحني تبو يعني ملحني تبو عبد الرحمن Erê erê milehinê me bû. Ê wela me dayê pêşî heya jê fehm kir me me şirove kir me çi kir me dayê û da ew her sibehê da keta cem me ez mecbûr bûm ji taşê jî dayê. Daha cem me digot va mûlo çêkiriye. Û roja dê yanî şolê belkî zêdeyî 15 20 roja 25 roja jî dirêj kirine. Talîm malkê di jî temam kirin li gorî stranekê yanî. Ew dirêj malik nê hilbijatî min jê derxiste. Û texmîna min dana nivîsandî jî li vir cem e bi xeta desta yanî. Destnivîs e jî. Ew malkê ku me hilbijart. Destê xwe nivîsandiya ew Erê erê tîpê erebî. Erebî ya. Tîpê erebî Ebdurehman Heya ji ber kir û de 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 awaz kir. Awaz kir û di şevbihêrka de û em rûdniştin û awaz Ebdurehman xwedî wilo awaza çêdike yani xwe ne ne dê hunermend dengbêj e tevlî ku me gelekî hej dengî dikirine wê çaxê dengî xweş bû lê wî xwe nedît bistirê û Berdewamî nekir hunerê de. Hem yani taybetmendiya malbatê jî hebû yani ew derfet nedanê ku Ebdurehman yani tim digot Ebdurehman distira û digot û civata di ca piştre Ebdurehman çilo gihand kak Zibêr. Yani helbest Orta min û helbest İşê me. Helbest te te hilbijart. Ha me hilbijart bijêre şirove kir Teda ma xist suretê helbestê bê çi dibêje çawa çiloyî. Tu da Abdurrahman û da Abdurrahman te kak Zibêr. A a. طبعا Abdurrahman kak Dêrkî Yani sala Abdurrahman ji mer distira û çîk dikirine. Ev dikî sala de te got? Yani gerek pişt 80 wan bilo. 81 bû, yek bû 82 bû tiştekî wilo bû yani wê çaxê de. Cebarî Narîn got te dî misalê malbatê ji tîm malbata me vekirî van şana. Şêxê dengê min nexweş e. Mana yekî ne yekî dengî nexweş bi nas. Nema cata tebûra şikana. Neşe yek kar yek kar bile henîn ne darûrî bistirê yani. Ji xwe te te tiştê rast kirî got te nestira. Min nestira yani heta niha jî ez ya bêtir çi bû di wê demê de wek bavê Narîn anî ziman yani em gelkî bi qisadê Melayê Cizîrî em ez mijûl bûm rastî min jê hez kirin zanê tiştekî emrek ser derbas bûyê û di nav miletê me yê Rojava de yanî kêm dihat xwendin nedihat xwendin yani zanê femedî tiştekî nihe li ser wî tiştê nihe ez baş xebitîm min awaza Sebah el Xêr çêkir. Dema ku min awaz çêkir ja me distra ji xwe re yanî carna di rokê de min deh cara digot û ez ne dengbêj im. Yanî tiştekî nuh bû yanî dizane me digot meselen tê bîra min rehmetiyê bavê min carekê min li ber wî got got tu ji ku van hawa nazane. Yani ev girêdayî ixtiyara bû dizane ê bi emir mezin got tu ji ku van hawa nazane. Rast. Ê bi rastî yanî cê serbilindayiyê ji min re sebah xêr giyaşt vê rewşê îro yanî dizane li dinyayê li her çar perçeyê Kurdistan taban bavê Hozan jî yani ez çîrokê bêjim Tu Şamê bûyî ne? Ez li Şamê bûm. Hevaltiya min bavê Hozan re çêbû. Min carekê te carekê gotinek got. Te got ez tune ba ma? Ji min pirs hat kirin. Û kak Zibêr tune ba ez jî tune bûm. Û ez li ku ma? Tu jî yanî bê te jî nedibû. Bê te jî nedibû. Bi rastî ew bendê esasî bû. Wî êk helbest ji me re anî yanî ez belkî heta îro jî ez nêzî helbestê Melayê Cizîrî nedibûm. Zanî bes eşqa min ji uslûbê bavê Narîn re wî êk ev helbestana ê Melayê Cizîrî ji me re ew kir yanî. Ya din yanî di naskirina bavê Hozan de her ez diçûm Hesekê gerek ez herim cem wî. Dostaniyak me yî hevaltiyek me yî kevn jî hebû. Û em ji sazê hez dikim û min dî îdî ez ez dikarim helbestekê awaz bikim. Deno di wê demê de heger tê bîra bavê nanî min xelqo li min kir şîretê jî min çêkir. Fe di wê demê de rabû ez û wijdanê xalê xwe em çûn cem Kak Zibêr. Min got wela mesela Melayê Cizîrî heye û tiştekî ecere û nihe yanî gerek em li ser vê meseleyê bisekinin. Zane? Got ka çi mersele ye? Ew felen yanî Min nas nedikirê min. He? Yani facî no tu çi dixwîne? Tu çi dibêjî? Melayê Cizîrî yexî Kurdî ye, Erebî ye, Farsî ye, Tirkî ye, gelek zimana ye, qafiya ye xurt e û awazkirî ye yanî helbestê Melayê Cizîrî. Bi gola min ev Sebah el Xêr ixtiyar kiriye û ez distrêm. Û li Şamê gelkî yanî hezkirina wê heye. Ê got hela bibêjim, min carek got, got carek din bibêjim, min du car û sê car got. Xweş bû yanî wî jî zû no ev çi ye? Xerîb ji min re hat bi rastî. Rastî he? Westecilan jî. Nizanim ne vîra min. Wê şaqê bes kek Abdurrahman û Wijdan hatin cem me di ez texmîn dikim salê 87 bû 86 bû tam ne ji ber ku berî di 88 min secil nedî lê berî di sê sala jî Min li daweta digot. Eslen min ceger nedikir ku ez tescîl bikim têxim kasêtê yani min digot heye neyê qebûlkirin. Lê milet min dî cada kurdî jê hez dikin kek Luqman. Min dî yani hezkirina wê heye. Lê hineka jî digotin digot digot Zibêr ayatê Quranê li hena dî. Tê dî belkî ber tesewufê helbest erê qesîde bû qesîde Cizîrî. Yani pir pir gotinê tesewufî dê hene. Di 88 de Me biryara tomarkirina wê. Helbet helbest kamil min got. Wê şexê kek Ebdurehman çend bê tedî ji min got û awazê xwe jî got. Çend malikê me heta ana ew malikê min li cem min in yanî êgim ji kak Zibêr jî xwe li cem min in yanî min jêr xwe kêfayet lê em werin ser meseleyê awaz em nikarin di helbestê dibaxivin em ser awaz daxivin. Min awaz kir, min got ev awazê min e, wî jî guhdar kir. Dem derbas bû min dî Zibêr dixwîne, he îja bi rengê xwe xwend, bi uslûbê xwe xwend Zibêr. Yanî ji ji yanî wextê ku mere yek awaz dike û hunermendekî din wê awaza te bi şêweyê xwe dixwîne yanî. Bi rihê xwe bêje. Bi rihê xwe dibêje ê bi rastî ez ez gelkî kêfa min hat. Yani ez şairîm, ez xwediyê di lehn, sê lehnan. Zanî? Yani ev şiûr bi min çêbû û her her pêş ket û bi ser ket ez jî bi ser ketim. Ez jî pêş ketim ino ino di nav miletê me de helbestek bi vî rengî bi awazê me bi alîkariya Zibêr giyaş vê rewşê em me besmak di riya stranekê de giyan di rewşekê yani. Û Mela Cizîrî jî me milet da naskirin. Yani îja bû her hunermendek dixwest Eywa helbestek Melayê Cizîrî bixwîne yanî ez bawer im ji bavê Narîn dest pê bike taliyê ez taliyê Zibêr em bûn esas ji van kesana re ji kesê hunermend ê xwestin îja helbestê Melayê Cizîrî bixwîn û heqê her kesî jî û hîn jî heta îro jî têra me gişa. Em bavê Narîn spas dikin berî we bicarî ne. Ez wer texmîn dikim. Ji cem wî dest pê kirî erê. Ji cem wî dest pê kir û kek Ebdurehman anî ew helbest awaz awaz dabû giyand min. Min got yanî ez dîsa dubare dikim kek Luqman min ez bi tirs nêzîkiyê bûm. Ji ber gotinê wê te dî bi sê çar zimanayî. Yanî wê çaxê jî ew we'ya miletê me jî tu bêjî mesela helbestê Melayê Cizîr Nih bû yanî tiştekî tişkî nih bû. Fe ez bi tirs nêzîkî wê bûm. Lê dûr ew ceger hat me piştî got êdî min pêşî wek têst li daweta û şahiya li munaseban min got xelkê jê hez kir min got temam ez ê bisecîlim. Min tecîl kir. Awaz her ê awazê Kek Ebdurehman e. Erê min çi kir tê di navbera yanî awazê dê ana Kîjan mulehenê ku heye wextê ku straneke dide hunermendekî ew ew hunermend îdî hinek tedîlata dixînê. Heta rengê xwe dibêje. Yani heta tedîl carna di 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 gotina jî an mesela gel gelek helbestvan hene ê hevalê me ê ku helbestekê didin me em gelek cara em bêtekê kamil em diguherin bijin vê perçî jê re hejê tişkî dî têxşûna wê bera mijar girêdayî vî rengê hanê be. Yani guhertin çê dibin ewana lê Asas ji cem vî camêrî giyaşt min. Û Wallah ez bêm tu jî esas. Camêr erê yani rastî te em ji kerema xwe taban pirsa ji we kir xwe bejî ya xwe bêjim yani bilo hem kan hevdu keda her du camêratî de heye bes keda mezin ya te ye bavê hoca. Ber heqet yani Stran bu awî. Stran bu awî nakê ha bavê nanî bêstrana milhenandiya Bê mala te ava. Bê min nivîsandiye Kekê Ebdurehman Dêrkî mala ava. Lê bes kê gihan devî miletê hanakî. Bêguman dengê min gihaşt. 50 milyon 70 milyon Kurd rastî kar. Min te gotar kir. Ez xwe derkes mir sedî ala fikra. Ez çûme Kurdistanê hingî berî. Not afwan 2030 çara de bû. Ez çingî wextî çûm Eyranê, Eyranê Hecî Emran, Hecî Emran û derbas bû. Xwedê Eyranê xortê min derbas swar bûye şifêr taksî. Sirana wallah azîm ji bîr nakim. Ya Zibêr Salih tê de bû, sera sebah el xêr guhdar kir û kak li quman xelçe me sora bû. Ew ka birayê nasî, got naşan nasim. Gotî baş nasî, got biraderê min e Cemil hingî tu li Hanover bûyî wextî. Min natibû. Got ew goranî bi xwe zor zor xweş e. Zor zor xweş e. Û jê fêm dikim, jê fêm dikim got hemû tiştê dikim. Ji ber gotinê erebî û soranî û badînanî û kurmancî hemû tê de hatiye gotin. Yanî pir cara mamosta yanî piştî stran bi nav û deng bû pir cara pirs ji me hat kirin. Yanî no meselen bavê Hozan jî di ser ekranê televîzyona navê min digot yanî behs kir êg min nas dike dî min jî di warê huner de yanî demek mezin me kar kirî. Fe ê telîfona ba ê dilxwaz ba ê ne dilxwaz ba ev mersim min digot walla yanî sebah el xêr stranek bi nav û deng bûye. Keda min jî tê de heye û keda Zibêr tê de heye. Bi alîkariya keda bavê Narîn. Min ev gotin tim gotiye eger ez tune bama sebah el xêr jî wê tune ba û Zibêr jî tune ba wê sebah el xêr tune ba. Me her du hevdu temam kiriye ji bo vî miletê bindest, ji bo awa helbestê Melayê Cizîrî 600 700 salî hatine veşartin em nûjen dikin ji vî miletî re ez bawer im. Walla ez jî gelkî kêf xweş bûm. Me stran jî gotin û me. Ne tenê Sebah el Xêr belkî min dehê stran helbesta min hilbijartî min dayî Kak Ebdirehman û awaz kirî û heya niha jî dernexistî. Taban ji bilî ji bilî Sebah el Xêr jî Kek Luqman ana şaze helbestê din ê Melê Cizîrî taban ew bû sebeb yanî Sebah el Xêr bû sebeba ku şaze helbestê din ê Melê Cizîrî me awaza bi sponseriya Qenatê Rûdaw û ji bilî min jî ana gelek hewldan hene gelek hunermendê din ê Hez dikin ku Mela Cizîrî bibêjin. Lê Sebah el Xêr a derba a mezin Sebah el Xêr bû. Yanî ew ew helbest ew stran çiringînî jî hat yanî milet jî hez kirin. Wê bimînî jî wê bimîn heta ku miletê Kurd hebe ev strana Sebah el Xêr yanî ma tu wijdanê vî miletî de. Û ma a Zibêr Salih. Spas a wala bi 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 alîkariya te yî heta demekê min nizanî bi got tu sedema yani tu bûyî sebeb te helbest bi kek Abdurrahman dayî naskirin û pê dayî xwendin. Lê ew hat hazir wî jî hazir ji mir anî got ewî got ez got ez ne hunermend im ema ez çê dikim stran ez karim awaz bidim. Got bi dengê te bi wê xweş be. Ez ne dengbêjim yani min stran negotine dizane bes ez karim mesela va ana li vê civatê min sê cara me stra û ji min çepka jî xist. Zane lê ema ez derkevim ser ekrana û ser ew stran min nekirî. Ez na ya min karê xwe di tiştekî din diyê û min gelek niha helbestê Melayê Zîrî din jî ji hunermendnî pir bi nav û deng niha min hazir kirine ew ê rojê pêş de jî wê bibêjim. Ez dibêjim min kê stran ev stran gotibane bi kî û deng nedabane bi rastî. Birem bû cara bû cara ez û bozan pevdûrina ez dibê ev stran subhanallah enî ji bo rihê tu dengê te çêbûye. Gelek hunermenda stran diye nexwe elo çawa bes û te wa guhdar kiriye. Lê bil got zî Salih di strênê bi rastî rihekî xweş diye. Ev arî hev ne. Yani zanit anî ser mesela te got Jawa me bigeran dir heya salê stran stran kekê Luqman ana mesela Strana rehmetê Seîd Gabarî Bilbilê Dilşadî. Çiqasa gotin lê tim bi dengê Seîd Gabarî xweş. Em bêjin pir stran hene nimûne yanî. Stran mesela strana ê Aram got Aram gotibe bi dengê wî xweş e. Kî dibêje? Wey Dilberê. Seîd Yûsif rehma Xwedê lê mesela çawa tê her geleka got geleka gotin lê bi dengê Seîd Yûsif xweş e. Strana Sebah El Xêr jî bi dengê Zubêr Salih xweş e. Ne ji bo ku ez pesê xwe dim yanî min dîtî geleka gotin geleka gotin bes yanî bêtir ew ew Kala ji ber lêxî jî. Tem qut kir em mijar vekir ya ba. Qusur ew me dirêjî kir ya me. Saat xweş. Sabahul xeyrî xana min Şehî şîrîn zavanê min Sabahul xeyrî xana min Şehî şîrîn zavanê min Tu wî rih û rewanê min Bibet qurban te canê min Tealallah çi zatê tu Çi wey şîrîn sifatê tu Ne wek qend û nebatê tu Yeqîn ruh û heyatê tu Heyat û reheta canim Sabahul xeyrî ya xanim Were bîne hêya çava Dibînim bejn û balayê. Sabahul xeyrî mesta min Letîfa can bi desta min Xemar û mey peresta min Tu wî meqsûd û qesta min Ji meqsûdan tu wî bes min Bibin ber çerx û atlas min Ji xeyrî te nevêt kes min Bi reş tozî ase min Di benda zêl û çûkanim Sabahul xeyrî ya xanim Were bîne heya çawa Dibînim bejn û balayê ax ax. Ji wê zilfê, ji wê bendê Reha bim lê ji peywendê Ji wê zilfê, ji wê bendê Reha bim lê ji peywendê Siya ceşmê spî zendê Te sohtim şib hetê findê Şibê şem'û şemalim ez Ji ber hubba te lalim ez Zeîfim wek hîlalim ez Sifet gêwîn dikalim ez Bi bilbil re bi fîxanim Sabahul xeyr ya xanim Were bîne heya çava Dibînim bejn û balayê. Were pêşber melayê xwe Şehîd û mibtelayê xwe Were pêşber melayê xwe Şehîd û mibtelayê xwe Bi şefqet ke liqayê xwe Melet nemrî.